الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حب أصحاب محمد لمحمد صلى الله عليه وسلم. أصحاب محمد رح خكرنا فداء محمد عليه الصلاة والسلام. Pêxember aleyhî selatu weselam rokê li Ke'bê nimê dike û yekî kafir ji paşê de hat. Li cilê wî girt, siqurê wî girt û şidan ke pêxember bifetisanda aleyhî selatu weselam. Ku ebe Ebû Bekr Sidîq, Sidîq el-Umme, ku riviya ji nêv destê wî derxist, siqurê pêxember ji destê wî derxist, got, Teqtulûne reculen en yeqûle Rabbî Allah, Va însanek ku îbadet ji Xwedayê xwe re digirt, hûn jê çi dixwazin, dev jê berdin. Got giyan dev ji pêxember berada eleyhi selatu weselam dest Ebû Bekir kir. Got dayîne erdê bi nigê xwe lê xistin bi solê xwe pê lê kirin ku Ebû Bekir heta pîra xerbilya ji hukmî lê xistinê pir. Got nêv hevda Ebû Bekir Sidîq rakirin birine mal. Got diya xwe li ber nişt got heta nêzikî mixrib got hînga çavê xwe vekirin. Got diya xwe av dayikê got diya min tu berî avê midî binêre. Muhammed aleyhî selatu weselam Hebîbê min tiştek hatê kî ku kurê min dev jê berde tu jê çi dixwazî diya xwe hîn misilman nebûbûyî kurê min dev jê berde tu jê çi dixwazî got va Hebîbê min e ez parî nî nakme devê xwe avekê venaxim heta ku ez çavê min wî dibîne ino saxî silîme tiştek natê kî. Got Ebû Bekir Sidîq rabû wê birînê xwe, wê halê xwe çû heta çavek li Pêxember eleyhî selatu weselam xist. Hînga got hînga got ya Resûlallah fîdake ebî we ummî we ruhî. Her tiştî min fîdayê te ya Resûlallah. Bira li min xistana, bira ez tiştek bim bes bira te tiştek nebî ya Resûlallah. Hubbu ashabî Muhammedin li Muhammedin sallallahu aleyhî wesellem. Eger vî zemanî me em nikan dîfaa Pêxember bikin mîna wî zemanî wacib e li ser me em pê sinetê wî her aleyhî selatu weselam. Pê sinetê Pêxember aleyhî selatu weselam her ku çi hez kir em jî hez bikin. Goşto dikir em jî bikin, qasî ku ji dest me derdikeve em sinetê wî tebiq bikin. Va hezkirina mezin e ku heger me li vê dinya nedî înşeallah li wê dinê Xwedê Teala bi qismetê me ke em hebîbê xwe Muhammed bibînin eleyhî selatu weselam. Dîfaa vî zemanî ji dîfaa wî bikin ey yek îsaa avîtê ke ji ber va biqeherin. Ê va hebîbê min e ma vî kî. Mavêkî, cimaatekê, gulciyekî, avîtnêkî em jem we cimaatê rabin va dîfaa Muhammed aleyhî selatu weselam. Fe ya Rabbî tu bi qismetê me kî ku heger me vê dinyayê nedî tu wê dinyayê qismetê me kî we sallallahu ale seyyidina Muhammedin we ale alîhi we sahbî.